20 Bara Ta Ha Xwedaya min şerê şeytanê derkî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê Xwedanê rehmê ew ê ku rehmê det. Ta Ha Me bo te Quran neşande xwarê ku te perîşan bikin lê tenê weke bîranîn bo evên ku ditirsin eşkereyek li bal evê ku erd û asmanên bilind afirandine. Xwedanê rehmê ser text damezrayî. Ewa li asmana û ewa li erdê de û ewa li navberê de û ewa li bin axê de ya wî ye. Eger tu bilind bêjî bi rastî ev nihêniyê dizanît û ewa zêdetir veşartî. Xwedê çi Xwedê nînin bes ew nebît. Navên herî baş yê wî ne. Meger serhata Mûsa bo te hatiye? Dema wî agirek dît, paşê gote binemala xwe wê derê rawestin. Bi rastî min bi agirekê zaniye. Belke ez li vê bo we çirûskekê bînim yan jî li agir de rênivîniyê peyda bikem. Paşê ew hate bal wê. Gazî wî hate kirin. Mûsa, bi rastî ez Xwedanê te me. Lewma solikê xwe bêxe. Bi rastî tu digel yê pîrozê towa dayî. Min tu hilbijartî. Lewma guhê xwe bide ewa ku eşkere dibît. Bi rastî ez Xwedê me. Çi Xwedê nînin bes ez nebim. Lewma min bipereste. Nûbêjê bike. Bila tu min bîr bînî. Bi rastî demjimêr. Têtin. Min hema hema veşartiye. Ji bo ku her rihek pêka xebata xwe padaşê wergirît, nehêle ew pêşgiriya te lê biket. Ew ê ku bawerî pê naket û peyrevî li hestê xwe diket, bila tu li nav neçî. Mûsa ew çi ye di destê te yê rastê de? Wî got, Ew gopalê min e, ez pala xwe didemê, pê pezê xwe dihajûm û bo tiştê dîke jî bi kar tînim. Ev got Mûsa, Hawêje xwarê, lewma vî hawê te xwarê. Ew bûye marek ku bi lez xwe xweşand. Wî got, Bigire lê netirse. Em dê vê weka pêşta lê bikin. Destê xwe nêzîkê tenişta xwe bike û ew dê spî bê te der, bê ku zirarê bibînît. Ev e nîşaneyek dîke. Belke em mezintirîn nîşaneyên xwe pêşanî te bidin. Here bal Firewn e. Bi rastî ev sînor bezandine. Wî got, Xwedanê min, bo min singê min fereh bike û erkê min bo min hêsan bike û girêya ser zimanê min veke, belke li ber hindî ew gotinê min têbigehin û yarmetîderekê li Binemala min bide min. Harûnê birayê min. Di rêya wî de min bihêz bike. Bihêle bila ew erkê min Parve ket. Bila em zêdetir te payebilind bikin. Û zêdetir te bîr bînin. Bi rastî tu hemû dema me dibînî. Ew got, Mûsa, bêguman daxwaza te hate pejirandin. Bi rastî me carek dîke jî qencî digel te kiribû dema ku me sirûş dabû dayika te. Ev sirûş e ku wî danê nav sandiqê de, paşê wî danê nav çem de, bihêle bila çem bibete ser lêwarê xwe û dijminê min wî dê ew bibin. Min evîna xwe dana ser te belke tu li bin çavdêriya min de bêye mezinkirin. Dema xwişka te çû û got, Ez yekê pêşanî we bidem ku nojdariya wî biket, bi wî awayî me tu zivirandiye bal dayika te ku ev çavên wê fênek biket û ew xemgîn nebît. Paşê te rihek kuşt lê me tu li xemgîniyê rizgar kirî û me tu bi ezmûnê taqî kirî. Paşê tu bi sala li nav netewa me de mayî. Mûsa, paşê tu li dema destnîşankirî de hatî. Min bo xwe tu hilbijartî. Tu û birayê xwe herin bi nîşaneyên min û li bîranîna min de bê xîretiyê nekin. Hûn herduk herne bal Firewn, bi rastî ew sînor bezandine. Gotinek nerm bêje wî, belke li ber hindê bîra wî bimînît yan jî bitirsît. Ewan got, Xudanê me. Bi rastî em ditirsîn ku ev li dijî me lezê lê biket yan jî sînora bibezînît. Wî got, Netirsin, bi rastî ez digel ve her duya da me. Ez dibihêm û ez dibînim. Lewma herne bal wî û bêjnê. Bi rastî em peyamberên Xudanê te ne. Lewma zarokên Îsraîlê digel me rêke û ewan eşkence nede. Her wisa em pê nîşaneyekî li bal Xudanê te re hatine bal te, dê aştî li ser ew kese bît ku peyrevî li rênivîniyê dike. Bi rastî ew bo me hatiye eşkere kirin ku dê siza bikevîte ser her kesekî ku bawer neket û pişta xwe bidetê. Wî got, Mûsa, ew Xudanê we kê ye? Wî got, Xudanê me ew e ku şêweya hemû tiştî dayê de paşê rênivînî kir. Wî got, Çarenûsa nifşên berê çi ye? Wî got, Xudanê min tenê li ser wan zanist heye li tomarekê de. Xudanê min ne şaşiyê diket ne jî li bîr diket. Ew e ku erd bo we kiriye mangeh û bo we rê danane ser de û li asiman re av şande xwarê. Paşê me pêvê cotê giyayên ciyawaz derêxistin, bixwin û ajelên xwe yên kevî biçerînin. Bi rastî li evê de bo evên Xwedan têgihiştin nîşane hene. Me hûn li evê afirandine û em dê ve bezverînine tê de û em dê carek dîke ve tê de. Derêxin. Bêguman me hemû nîşaneyên xwe pêşanî wî dan, lê wî bawer nekirin û nepejirandin. Wî got, Mûsa, me ye tu hatî pê cadûyê xwe me li welatê me bikeye der? Bêguman em dê cadûyek weka wê ji bo te berhem bînin. Lewma li navbera me û li navbera we de hevdîtinekê çêke ku ne em nekarin bi cih neynin ne jî hûn nekarin bi cih neynin. Ciheke wekhev de. Wî got, Hevdîtina we dê li roja xemilandî de bît, dema ku pêş nîvro de mirov kom dibin. Firewn wê de çû û bernameya kiryara xwe darêşt. Paşê ew hat, Mûsa gote wan, Hewar li we, li dijî Xwedê direwa berhem neynin, nexwe ew dê pê sizaya xwe ve li nav bibet. Bêguman ew ê ku berhem bînît dê şikestê bixwit. Paşê ewan li ser bernameya xwe li navbera xwe de gengeşe kirin û civîna xwe ya nihênî veşartin. Ewan got, Bi rastî ew her du cadûger in. Ew dixwazin pê cadûyên xwe ve li welatê we bidene derkirin û dawiyê bi rêbaza jiyana we ya bi rûmet bînin. Lewma bernama kiryara xwe serûber bikin û paşê li rêzekê de werin. Bêguman her kesê îro bibet ew dê serkevît. Ewan got, Mûsa, yan tu havêje yan jî em evilî. Hawêjin. Wî got: Ne, hûn hawêjin. Paşê bi rêya cadûya wan, ber çavên wî wisa xuya dikir ku bendek û gopalên wan dibizivîn. Mûsa di nav xwe de tirsiyabû. Me got: Netirse, bi rastî tu serdest î. Ewa li destê te yê rastê daye hawêje, ew dê qurt biket ewa ku wan berhem înaye. Ewan tenê lêbê cadûgera berhem înayne û cadûger ser nakevît. Her cihekî ew hatê. Lewma cadûgera çokê xwe danandin û serê xwe newandin û gotin em bawer bi Xwedanê Harûn û Mûsa dikin. Wî got hûn bawerî bi wî dikin pêş ku ez destûr bideme we bi rastî ew mezinê we ye. Ew ê ku hûn fêrî cadûgeriyê kirine. Bêguman ez dê dest û pêyê we kitanguhor bibirim. Paşê we li ser qola dara xurmê li xaçê bidem. Bêguman hûn dê hingê bizanin kanê sizaya kîjan li me dijwartir û dirêjtir e. Ewan got em çi cara te li ser vey nîşaneya zelal ku bo me hatiye pesend nakin. Ne jî ser vey ew ê ku em afirandine li ber hindê biryarê bide. Her biryarekê tu dê bide. Tu dê tenê bikarî biryarê li ser jiyana ev dinyayê bidey. Bi rastî em bawerî bi Xwedanê xwe dikin. Belke ev li gunehên me û ew cadûgeriya ku te zor. li me kir ku em taqî bikin xoş bît. Xwedê bêhtir û mayendetir e. Bi rastî her kesê ku weke tawankar bête bal Xwedanê xwe, bi rastî ew dê cehenem hebît, ne ew dê tê de bijît ne jî dê bimrît. Lê her kesê weke bawermend hate bal wî ku kiryarên baş kiribûn, ewan dê bilindtirîn paye hebin, baxçeyên şadiya bêpayan ku li bin wan de çem diherikin û ew dê ta bêdawiyê li vir bimînin. Ev e padaşê evên ku xwe pak dikin. Bêguman me sirûş da Mûsa şevê digel koleyên min de here û li nav deryayê de bi wan rêkek hişk lêde. Tu li girtinê natirsî ne jî bitirse. Firewn pê şerwanên xwe li dû ewan de çû lê ser ewan de girt ava deryayê. Ewa ku ser ewan de girt, Firewn neteweya xwe li rê derêxist, rênivînî nekirin. Zarokên Îsraîlê bêguman me hûn li dijminê ve rizgar kirin, li destê rastê ser jêheliyê de me digel ve peyman girêda. Me ji bo we mena û hervêde şandine xwarê. Bixwin li ew tiştên baş ku me ji bo we dabîn kirine. Lê vê derê sînora nebezînin, bila kerbê min li ser we de neyête xwarê. Her kesê ku kerbê min li ser de hatî bêguman ketiye, lê bi rastî ez herî lêbihor im. Bo her kesê ku peşîman dibît û bawer diket, karên durist diket û rênivînî kirî dimînin. Mûsa çi wel te kir ku tu lezê li neteweya xwe bikey? Wî got, Ew bi nêzîkî şûnpêyê min dişopînin. Ez bi lezgînî hatime bal te, Xudanê min, ku tu keyfxweş bî. Wî got, Lê bi rastî paş te me neteweya te taqî kir. Samîrî ew li rê derêxistine. Mûsa ziviriye bal neteweya xwe. Tûre û xemgîn wî got, Neteweya min, meger Xudanê ve belêniyek baş neda we, meger belênî bo we dirêj bû yan jî we xwest kerbê Xudanê ve li ser ve de bikevît, lewma ve peymana xwe şikand. Ewan got, Me bi dilê xwe peymana digel te neşikand, lê wel me kirin ku em barê cewherên netewê hilgirin. Lewma me hawêtinê û her wisa Samîrî jî hawêtê. Lê wî laşê golikekê bo ewan lê berhem îna. Evê dengê orênê di derê xist û ewan got, Ev e Xwedêyê we û Xwedêyê Mûsa ye, lê wî ji bîr kiriye. Meger paşê ewan nedît ku ev bo wan çi peyva nazivirînît û vê desthilat nîne ku çi zirar yan jî çi qazancê li wan bidet. Bêguman Harûn pêşta gotibû wan, Neteweya min, hûn tenê pê vê têne taqîkirin. Bi rastî Xudanê ve Xudanê. rehmê ye, lewma min bişopînin û peyrevî li destûrê min bikin. Ewan gotibû, Em waz li xwe sipartin bi wê naynin ta ku Mûsa dizvirî te bal me. Wî got, Harûn, dema te dît ew li rê derketine, çi rêka te girt ku tu peyrevî li min nekey, bes te peyrevî li destûrên min nekiriye? Wî got, Kurê dayika min, negire rêdîna min yan jî pirça min. Bi rastî ez tirsiyam ku tu dê bêjî, Tu bûye hokarê duberekiyê li navbera zarokên Îsraîlê û tu çavnihêrê gotina min nemayî. Wî got, Samîrî, pirsgirêka te bû? Wî got, Min dît ewa ku wan tê de nedît. Lewma min mistek li kerxa peyamber rakir û paşê ew hawêt. Riha min bi ew rêbazê pêşniyarê min kir. Wî got bes here, bi rastî ji bo te ye li ev dinyayê de ku tu dê bêjî destê xwe nedê. Bi rastî te hevdîtinek heye ku tu çi cara nikarî lê birevî. Zênde Xwedê xwe ku te xwe sipartiyê de. Bêguman em dê vê bişewitînin. Paşê bêguman em dê pirtikên vê belav bikene nav deryayê de. Tenê Xwedê te Xwedê ye. Çi Xwedê nînin bes ev nebît. Ev hemû tişta bi zanist dorpêç diket bi ew rêbazê em dibêjine te ku pêşta çi rû dabû. Bêguman me li bar xwe re bîranînek daye te. Her kesê ku. Rûyê xwe lê bizîvirînît, bêguman dê li roja vejiyanê de barekê hilgirît ta bêdawiyê, ew dê tê de bimînît. Di roja vejiyanê de barek bo ewan nebaş e. Roja ku dê zirna bête pifkirin û em dê ewên tawankar û kûre kom bikin, ew li navbera xwe de pistepistê dikin. Bi rastî tu mayî xêncî 10. Em dizanin ku ew dê çi bêjin dema mînaka wan li rêbazê de dê bêjît. Bi rastî tu mayî xêncî rojekê û sebaret bi çiyaya ew li te dipirsin, lewma bêje Xwedanê min dê pifkete pirtikê wê, paşê ew dê cihek serast bihêlît. Hûn tê de çi xar û xêçiyê nabînin. Di wê rojê de ew dê peyrevî li gazîkerê bikin, çi xarî tê de nîne û deng dê li ber Xwedanê rehmê bipariyên. Lewma tu nabihî xêncî dengek nizm di wê rojê de çi qazanc nagihînît navbêjvan xêncî ewên ku Xwedanê rehmê destûr daye wan. Û ev e peyvek bûyî pejirandiye. Ew dizanît ku çi li pêşî û çi li pişt ewan e, lê ew bê zanistê dorpêç nakin û rûmet dê li pêşberî ew ê her dem zindî bêne îstîxalkirin. Bêguman ewên ku nerastî hilgirtine dê bikevin, lê ew ê ku kiryarên durust diket dema ku ew bawermend e, paşê ew li bêdadiyê. Natirsît ne jî li hejariyê. Bi wê rêkê me ew Qur'ana Erebî şandiye xwarê û me tê de şiroveya hereşê kiriye. Belke li ber hindê ew hişyar bin yan jî bibîte hokarê bîranîna wan lewma Xwedê gelek bilind e, padişahê rast. Pê Qur'anê lezê lê neke. Pêş ku sirûşa vê ji bo te tevaw bît, bêje, Xudanê min, zanista min zêde bike. Me pêş te de peyman digel Adem jî girê dabû, lê wî ji bîr kir û me pêdagirî li wî de nedît. Dema ku me gote ferişta çokê xwe li ber Adem danên û serê xwe binvînin. Evan çokê xwe danan û serê xwe nivandin. Xêncî Îblîs wî nepejirand. Paşê me got, Adem, bi rastî ev e dijminê te û jina te ye. Lewma bila ne ev ve li baxçe de bikete der. Çimkî hûn dê janê bikêşin. Bi rastî hûn li nav de çi cara birsî nabin, ne jî hûn dê rût bin. Bi rastî hûn lêrê de tênî nabin, ne jî dê têna rojê li ve bidet. Paşê şeytan e pestepest digel de kir. Wî got, Adem, gelo ez te rasterêyê dara bêdawiyê û padişahiya ku çi cara li nav naçît bikem? Paşê her duya li vê xarin lewma şermawan li wan aşkera bû û dest pê kirin pelgên baxçe bi xwe girê dan. Adem serpêçî li Xwedanê xwe kiribû û li rê derketibû. Paşê Xwedanê wî ew hilbijartibû û ziviribûye aliyê wî û ev rênivînî kiribû. Wî got, Hûn hemû lê herine xarê, hindek li we, dijminê evê dîke ne. Lê eger paşê li bal min ve bo te rênivînî bêt, paşê her kesê peyrevî li rênivîniya min biket, paşê ew li rêkê naderkevît, ne jî dê janê bikêşît. Lê her kesê rûyê xwe li bîranîna min bizvirînît, bi rastî paşê ew kes dê jiyaneke gelek bi dijwarî hebît û em dê ew kese kore bînine kombûna roja vejiyanê de û ew dê bêjît, Xwedanê min, te çima ez kore rakirime dema ku min didît? Ew dê bêjît, Çimkî nîşaneyên me ji bo te hatin, lê te li bîr kirin. Li ber hindê îro tu dê bêy libîrkirin. Bi vî awayî em padaş didene evên ku sînora dibezînin û bawerî bi nîşaneyên Xwedanê xwe nakin û sizaya di dawiyê de dijwartir û mayendetir e. Bes evê ew rênivînî nekirîne, me çend nifşên li pêş ewan de li nav birine. Ew li nav avahiyên wan de digerên. Bi rastî li evê de bo her kesê xwedanhiş nîşane hene. Eger li ber gotinek pêş de lê derbasbûyî li bal Xwedanê te neba. Bêguman dema diyarkirî. Dê biba erk lewma digel ewa ku dibêjin bêhn fereh be. Pêş rojhilat û rojavayê pê pesna payebilindiya Xwedanê xwe rabigihîne û di demên şevê de jî paye bilind bike û li der dorê rojê de jî belke li ber hindê tu dilxweş bî û çavê xwe li ewa ku me bo xweşiyê daye cotê wan negêre. Jiyana dinyayê ciwan e ku em ewan tê de taqî dikin lê debara Xwedanê te bêhtir û mayendetir e. Destûrê bide binemala xwe ku nûbêja bikin û tê de bêhn fereh be. Em debara li te naxwazin. Em debara didene te û dawî bo evên hişyar e. Ew dibêjin çima ew li bal Xwedanê xwe re bo me nîşanekê nayînît. Meger belge bi wan nehatine dan ku çi di nivîsînên pîrozê pêşda de bûn. Eger pêş wî de me bi rêya sizayê ew li nav biriban, bêguman ewan dê gotiba Xwedanê me te çima bo me peyamberek neşand ku me karîba peyrevî li nîşaneyên te bikin pêş ku em hatibana serşor û sevikkirin. Bêje her kesê ku çavnihêr e bila çavnihêr bît. Paşê tu dê bizanî kanê kê hevrê rêya serast e û kê hatiye rênivînî kirin.